Bifikirin hûn bi otomobîla xwe diçin ser pirekê û we dizanin wê piştî çend kîlometreyan biqede. Lê çiqas diçî dawiya wê nayê. Wek li ser deryayê re derbas dibe. Gelek pir, tunêl û rêyên balkêş li Çînê hatine çêkirin. Ev pir jî yek ji wan e, pira Danyang Kunshang. Dirêjtirîn pira dinyayê ye ku 165 kîlometre ye. Ev pira ku ji şeş xetiyan şerîdan pêk tê, di sala 2010 de amade bûye ku 8.5 milyar dolar pere tê çûye. Çînî di mijara hesabkirina xerciyê de gelekî jê hatîne. Me got wan ev pir di nava çar sala de bi 8.5 milyar dolarî qedand. Ev di demekê de ye ku pira Bay Bridge ya San Franciscoyê ku tenê sê kîlometre ye ku di sala 2013 de hatiye çêkirin 6.5 milyar dolar pere tê çû. Niha hûn hesab bikin, 156 kîlometreya Çîniyan 8.5 milyar dolar û sê kîlometreya San Franciscoyê bi 6.5 milyar dolarî. Ev pir li ser 2000 stûnî hatiye lêkirin. Ev 2000 stûn li ser deryaçe çemên cuda cuda û heta li ser giringtirîn çemê Çînê Yangtze jî hatiye danîn. Heman çemê ku mezintirîn bendava Çînê li ser hatiye çêkirine, bendava Sêgelî ya Çînê. Gelo çima Çînê ev pir çêkiriye ku li ser deryaçe, rûbar û bejahiyê re jî derbas dibe? Divê em bizanin ku ev dever qerebalixtirîn herêma Çînê ye. Yanî ji bajarê Şenghai heta Nanjing ku paytexta berê ye. Di navbera va du bajara de heft bajarê din yên giring hene. Ev pir van hemûyan bi hev ve girê dide. Beriya çêkirina vê pirê ji ber hejmara niştecihên vê herêmê ewqas zêde bû û rê kêm bûn, eger te xwestiba ji Şenghai biçî bajareke din bi saetan di rê de dimayî. Lê niha di nava çend deqeya de digihêjî. Ya balkêş ew e ku di naverasta pirê de rêya trêna bilez hatiye çêkirin ku dikare trafîka vê deverê gelekî sivik bike. Dibe ku ji bo te pirsek be gelo çima di beşê bejahî de jî pir çêkirine? Eger rê çêkiriban ji wan re erzantir nedibû? Mixabin çênedibû. Ji ber ku piraniya vê navçeyê avzêm û çirav in. Ji ber wê yekê piranî zeviyên birincê ne. Eger tu li ser vê zeviyê rê çêkî dê gelek bi mesref be û zû jî xirab bibe. Lê stûnên vê pirê gelekî qayîm çêkirine. Çîniyan bi çêkirina vê pirê bi yek kevirî du çûk xistine xwar. Ji ber yekemcar dixwestin di navbera va bajara de pira trêna bi lez çêbikin. Piştre gotin çima em nekin rêya otomobîla jî. Bi vî awayî fikra çêkirina dirêjtirîn pira cîhanê derket holê. Devera ku ev pir lê hatiye çêkirin xeta erdhejê ye. Ji ber wê yekê stûnên pirê li gorî ku xwe li ber erdhejeke heşt pileyî bigire hatine çêkirin. Eger ji jûr ve li vê pirê binêrî beşê ku di nav avê re derbas dibe bi awayekî zîgzag çêkirine. Ev jî endezyariya parastina ji erdhejê ye. Dijmineke din yê vê pirê jî reşabaya vê deverê ye. Eger ev pir li gorî vê bayê nehatiba çêkirin qedera wê jî dê wek pira Tacomaya Washingtonê ba ku reşabayê herifand. Mezintirîn pirsgirêka endezyarên Çînê ne çêkirina vê pirê ye, belku parastina wê ye. Pir li ku dera cîhanê bê çêkirin divê bên parastin, nabe tenê carekê çêkî û dest jê berdî. Divê her tim haya te jê hebe û pirsgirêkek biçûk hebe nûjen bikî. Lê Çîniyan fikra wê jî kiriye û bi madeyên gelek baş çêkirine ku têçûya nûjenkirinê jî gelekî kêm be. Li hinek beşên vê pirê ku keştiyên mezin yên bazirganiyê tê re derbas dibin pir bilindtir kirine da ku keştî bi hêsanî derbas bibin. Stûnê wan beşan wisa hatine çêkirin eger keştiyên 300,000 tonî jî lê bikeve tiştek lê neyê. Ev gelek giring e ji ber hatinûçûna keştiyan zêde ye. Eger yek keştî li stûnekê bikeve û ziyanê bigihîne pirê, bi milyonan kes di rê de asê dimînin. Di vê pirê de ya balkêş ew e ku 2000 stûn hatine danîn û her yek ji wan li gorî nermî û hişkbûna erdê carna 10 metreyan û carna jî 15 metreyan diçin nav erdê. Lê bi awayekî hesab kirine ku hêza wan stûnan bi qasî hev be. Yanî bi wê binesaziyê giranî dabeş kirine. Piştî ku karê stûnan xilas bû beşî serî gelekî zû hat danîn. Ji ber berê li kargehê hatibûn amadekirin tenê li ser danîn û girêdan. Di nava çar sala de qedandina pireke 165 kîlometreyî ne karê her kesî ye. Lê çîniyan bi vî karî rekor şikandin. 10,000 kes rijiyan ser vê pirê û destê xwe dan hev û di nava çar sala de qedandin. Bêguman amadekarî hemû hatibûn kirin. 2006ê dest pê kirin û 2010ê xilas bû. Di derbarê rêya otomobîla de amarên me tune ne. Lê rojane bi rêya trêna bi lez 300,000 rêwî tên û diçin. Ji ber leza vê trênê navencî di demjimêrekê de 350 kîlometre ye, rojane gelek karmendên ku berê bi demjimêran di rê de diman, niha di nava çend deqeya de digihêjin ser karê xwe. Eger bixwazî bi peyayî di ser pirê re derbas bibî ku qanûniyen nikarî, lê em bêjin te karî, tê tam 33 demjimêran di rê de bimînî. Îşê me pê nîne bi rastî Çîn dixwaze çi bike, lê wan bi vî karî tişteke nû li cîhanê kir. Ji ber li hemû cîhanê projeyên wiha bi salan berdewam dikin. Çend caran budceyê zêde dikin, carna bi hev dikevin, kar dereng dikeve. Lê Çînî efendiyane karê xwe zû diqedînin û ev dikare bibe nimûne bo cîhanê. Li Çînê heneka wan tune ye. Eger kar ji ber te neçe û tu li ser kar xwe mijûl bikî û hêdî hêdî kar bikî tê bêyî îdamkirin. Ez heneka dikim. Lê bi rastî di karê xwe de cidî ne û ev cidiyet û disiplîn bûye sembola serkeftina wan.